Ji xwe ev êrîşê dawî ku li ser bajarê me çêbûn wek got nefîr am hat ragihandin em jî jinên Til Temir bi rastî em ev îro bû 10 roj em di mitbexê de xwarinê ji şervanê çeperê şer de çêdikin. Em dayik in bêtirî me em dayikê şehîdan e û hevjîn û xwişkê şehîda di vê dekê de ev bû bêtirî 10 roj em xwarinê çêdikin ji hevala re. Bi rastî em wek vê emrê xwe belkî me nikarîbû em rajin sîlah em her cebhayê pêşî bisekinin bes em karin li pişt wa bisekinin yanî çi ji me însan were bike baş e em jî wek va dayike wek va jinê ku îro li vê dekê em xwarinê ji çeperê şer çêdikin em vî karê hanê em wek jinê Til Temir em vî karî dikin. Me îro seferberî hat elankirin em jî wek jinê Til Temir me jî me got me pişta şervanê xwe bigirin. Hey bi silah tedî quwetê me rehcênê xortê me ne keçê me ne me jî me got me piştgirtiya wan bigirin îro em ê xwarinê di van çemberê şer ji wan re çêkin. Heger çi ji me bê xwestin em ê bikin. Heger cebheyî ji me bê xwestin em ê bikin. Rastî şerek hovane bi ser me dihatine. Ew şerê hovane bi ser me dihatî hebûn û tunebûna Kurdayê. Îro em xwe isbat dikin ge eqas sal me ket kirî û me teeb kirî di vê rojavayê de ev kesê bi hovane hatin dixwazin quweta me inkar bikin, dixwazin daxwaziya me inkar bikin lê wiha em li vê dera hanê ne û piştgirtiya şervanê xwe dikin. Em dibêjin em hene û em hene tu carî em tune nabin û her bijî ji me re û şervanê me re.